Em wek Kurdên li Ewropa ge em dijîn ez ewel jî spasiya grûpên xortên Kobanê dikim ge ev çarekî dar anîne. Ew roja reş a Kobanê ku rojek ji wan rojê ku gelek bi ser miletê Kurd de hatine, rojek reş bi ser miletê Kurd re hat 25 heyva 6 2015 em wek xelkên li Ewropa em dixwazin ew roj ji bîra miletê me neçê. Û em tim li bîra xwe bênin û em miletê ge em ev welatê ge em lê dijîn, xelkên Ewropî jî pê bihsênin bi êşa miletê xwe û bi vê roja reş ku bi ser miletê Kobanê de hat. Silav li giyanê şehîdên Kobanê û li şehîdên Kurd û Kurdistanê. Grûpeke zarê Kobanê li Holenda ne. Em pê rabûn ku bîranîna komkuja Kobanî ku şeva reş ser miletê me de hatî, wa sala didiyan em pê radibine ku ereb dibê Leyletil Xedir, şeva îxanetê ku ser miletê me yê Kobanê de hat, bi sedan miletê me hate kuştin, bi sedan birîndar bûn. Bi sedan zarî sêwî man, bê bav û bê dê man, bi dehan mal xirabe bûn. Lê vê êtigê em ji bîr nakin. Va sala nehan e, em kom dibine heta rê hîro em nizan kî di paş vê komkujiyê de bû û em dixwazin rok were ku em nas bikin kî ne dijminê me kî ne. Teba bi taybet em dijminê xwe nas dikin. Lê heta niha kesî negotê û kesek muhasebe nebû heta rê hîro. Em ê zar zarê xwe tembekin ku me nikabû heqê xwe bistanda, em ê zar zarê xwe tembekin bira li vê dozê nemînin, heyfa miletê me yê Kobanê hilînin, ji bîr nekin Efrîn, Kobanî, Amûda.